Hatin xêr û selamet ser sera û ser çava hatin. Vê roja giring da vê roja hildana ala netewî Kurdî. Pîroztirîn roja cem miletê Kurd gev ala ha 1920 da bal Bedirxaniya va hatiye çêkirin. Hevdê heyva 12 li bar Cumhuriya Mahabat hatiye hildan. Sala 99 Berlemanê Kurdistanê biryar dayî got ala sembola miletê Kurd be, ala remzî ya miletê Kurd be, li her cihekî Kurd lê be. Ev ala ha got hezaran qurbanî, tedhiyat û zehmetî, tund û tîjî miletê me daniye ji bo xatirê ev al bimîne hildan danekeve erdê. Gelek cara di hemî şêwazê xwe, bi dilê xwe de hildayî, bi mejiyê xwe de hildayî, bi dîroka xwe de, bi nivîsandinê xwe de, bi resma de, bi hemî şêwazê ku însan karibe pê muxataba xeyrî xwe bike û pê tebîra hundirê xwe bide xuyakirin, bi hemî şêwaza miletê me, bi hemî şêwaz şiklê civata Kurdî ev ala he pesend kirine û tekîd kirine û cem miletê me bûye semboleke ji milet netewa Kurd re, remzeke Kurdî ye li her cihekî cîhanê, her Kurdekî li kî cihî bi şanaz e ku vê alê xwe bipêçe û hilde û xwe pê naskirin bide, ji ber ku sembola miletekî ye ku bitirîn qurbanî danî dîroka xebatê de, dîroka va miletê dî de. Qurbaniyên ku miletê Kurd danî têra rizgarkirina 50 dewleta dikin. Zorbeyên wan qurbaniya ji bo ala Kurdî hatiye.